Ji ber zêdebûna bihaya kel û pelan û taybet yên sotemeniyê jî lêçûna jiyanê ji bo xelkên Girkêlegê gelekî zêde dibe û barê wan girantir dibe. Besam Mihemed yek ji xelkên bajarê Girkêlegê gazinên xwe kir û got, Bihayên bilind bûne barekî giran li ser welatiyan. Zêdebûna bihayê mazotê rasterast bandorê li bihayên kel û pelan bi taybetî ê xwarinê dike. Welatiyê bi navê Ebdulqadir Silêman jî got, Bilindbûna bihayê bandor li gelek kel û pelan kiriye. Bazirgan vê yekê bi zêdebûna bacên gumrikê yên li ser kel û pelan ve girê didin. Ebdulqadir Silêman daxwaza kêmkirina bihaya mazotê kir, şêniyê bi navê Newaf Ehmed jî daxwaza zêdekirina çavdêriya bazarê û kontrolkirina bihayê kir. Yanî alem niha mijûl bû bi kêm mazotê. Em me got piştî vê îndîmacê belkî yanî weda tehesûn bêhtir çêbê bi rastî bes herî her ev dikevine zehmetiyê. Rojekê mazot 14 ye, rojekê 15 ye, rojekê 16 ye. Niha benzîna Sûrî hatiye ya Banyas me got belkî serê wê mixtilif be yanî niha ça îro Niha nûka min e şirand 14. Em dixwazin bi rastî bi rûniştineke wilo herî em her du roje derdikevin girkêlekê wê rojê diwarê nozet em şer'a nozet em hemûk sekinîn em bo îrtîfaa vê xela çêbûye îrtîfaa es'ara wilo jî çênabe. Em niha em carna Em çine nav bixanîne bi rastî dibêje ev heyveke me ferûjek bi lez rûnin ser va tişta, ser es'ara, ser xelaya tişta, mewadê me tên, me mewadê me ji ku dê tên, ne ji ezmana tên, me'bareka Şamê ve vebûwa, bileks divê bêhtir xweştir bê û em hêvî ne gelekî feqîrê me bi rastî gelek heye û ratib jî baş bê, bere bere ratibê me her kê 500 600 bê û bere. Ê ticar têne cem me dibê wela meselen em dibê çima giran e dibêje meselen ji me'berê meselen gumrik avêtine serê. Ê hev nisba xiradê me lo meselen weka mikyacata qitayên dezînen jê 10 dolar hinek jê 5 dolar hinek 8 dolar hinek jê dolarek yanî dola hezar reqem xelkê re. La me ketî va es'arê sûkê de. Em dixwazin tiştekî em cîhatekî mene em herin deriyê wa bidin, em bêjin ev tiştê he giran bîne, mazot nîne, ev perê kevin kî dise yanî milet gelkî şepirze bûye. Em dixwazin kesê mesûl pê rabin me dê bimedidînin ser va pera. Mişkile temwîn derkeve ser va es'ara.